11 تیر 2025 Gruba Aştiw Civaka Demokratik. Sotana çekên gerîlaya şûreşeka 41 salî kire dûkêla Aştiyê. Duhê bûcarayekê û piştî 41 salan ji xebata çekdarî, gerîlayên PKK leş kefta casene li Sinûrê Silêmaniyê çekên xwe sotin û bi sotana wan çekan agir li sosyal medyayê û rayedarên cîhanê berda. Xelkê Herêma Kurdistanê bi taybet deverên Sinûrê mîna qeza Amêdiyê û devera berwarî bala çavarê bûn. Proseya Aştiyê serbigirîtin û xewna çûna wan bo dever û gundên çûlkirî bibîte rastî û çidî top û bombebaran bê serê wan da nebarin. Êkem şerê Tirkiye û gerîlayên PKK li sala 1984 li Bakurê Kurdistanê dest pê kir û paşî teşeneyî Başûrê Kurdistanê bû. Tirkiye jî piştî şerê navxuya partî wêketî bi bahaneya hebûna PKK li salên notan da bingehên xuyên serbazî û hewalgirî li herêmê cêgîr kirin û bêkûratiya zêdetir ji 35 kîlometran hatine nava axa Kurdistanê da. Ev demekê daye ku welatê Iraqê 362 kîlometrên Sinûrî digel welatê Tirkiye hene, 300 ji wan hişkatînewiya dijî Sinûrê avê ye. Tirkiye zêdetir ji 86 sadê Sinûrê xwe digel Iraqê dagîr kiriye û kûratiya 5 heta 40 kîlometre hatiye nava axa Iraqê da. 74 bingeh û baregehên serbazî di nav axa Herêma Kurdistanê da cêgîr kirîne. Eldîfa û amarên bi destvar medya keftin ji sala 1991 heta niha li Sinûrê parêzgeha Dûkê ji egerê şerê gerîlayên PKK û Tirkiye zêdetirî 206 gundên devera behdînan çûl bûyne. Pişka şêrî berqeza Amêdiyê keftiye, zêdetir li 212 gundan çûl kirîne. Eldevera berwarî bala jî li Sinûrê îdara serbexuya Zaxo zêdetirî 35 gund hatine çûlkirin. Zêdetirî 12 gundan jî li Sinûrê qeza Akirê çûl bûyne. Sebaret jmara şehîd û birîndaran. Eldîfa û amarên dezvar medya keftin bitinê li Sinûrê nahya Kanîmasê ser bi qeza Amêdiyê li sala 1991 taniha 12 hewlatî şehîd bûyne û 310 kesê dijî birîndar bûyne. Eldîfa amareka rêxirava CPT-ya Emerîkê ji sala 1991 heta 2021 notone hewlatiyên sivîl hatine şehîdkirin ku 15 ji wan li 6 heyvên êkî ya sala 2020 bû. Hejmara giştiya ew kesên şehîd bûn heta niha gehiştine 721 kesan. Ev rêxirava amaje bi 6 mehên borî di ev sala da diket û dibêjîtin Supayê Tirkiye 1678 hêriş û borduman بۆ seraxa Herêma Kurdistanê encam dayne û ji vê jimarê her dîsan pişka şêrî ber bi parêzgeha Dûkê keftiye ku ejmara hêriş û bordumanan 1484 bûne. Eldestpêka ev sala heta niha ne hewlatiyên sivîl bûyne qurbanî sê ji wan giyanê xwe ji dest daye û 6 din jî birîndar bûyne. Her dîsan zêdetirî 300,000 dûnemên erdê çandinê û res hatine sotin. Eldî vekulîneka encûmenê parêzgeha Dûkê ji sala 1991 û heta vê dawiyê ziyanên madî bê kujmê 7 milyar dînaran xemlandiye zêdebarî sotina zêdetir ji 6000 dûnemên erdê çandinê. Tête gotin ejmara gerîlayên PKK li devera behdînan bi vî şêwe ye. Devera berwarî bala 200 gerîla, garew nihêlî 720 gerîla, devera zab 200 gerîla û li devera hevtenîn 100 gerîla hene. Tirkiye hewla aştiya hatiye dan her wekî sala 2013 prosa bêdenkirina çekî çûtwarê cêbecêkirinê da heta havîna sala 2015 vekêşa. Lê wê proseyê sernegirt. Careka dî li sala derbasbûyê Dewletbaxçelî Serokê MHP destpêşxeriya Tirkiyeyê ka bêtîror Levant û li ser wê destpêşxeriya Abdullah Öcalan Serokê zîndankiriyê Parta Karkerên Kurdistanê li 27 Şubatê ev sala daxa ji PKK kir çekên xwe dabinin û parta xwe helweşînin. Li ser banga Abdullah Öcalan êkem grupê PKK duhê li 11 Temmûzê li devera Silêmaniyê çekê xwe sotin. Piştî çend demjimêran ji temambûna rêwresmên çeksotinê li şkefta casene pêdeya Ebru demjimêr 840 xulek 5 caran bordumana geliyê mêwîn û qeçû li Sinûrê qeza Amêdiyê hatine kirin. Ev demekê de li destpêka vê me heta niha 12 caran Herêma Kurdistanê hatiye borduman kirin ji layê Tirkiye ve. Ebru Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan derbarê çeksotinê çend axiftinê kirin û gotin Ebru rojeka nû ye bû Tirkiye. Duhê PKK biryara xwe bi cih îna ji duhî were Tirkiye perekê tijî rondik û xwendayê xest. Şimdiden bütün katılımcı kardeşlerime değerli fikirleri
Erdoğan goci li sala 1984 were heta evro jenjamê şerên di navbera gerîlayan Supayê Tirkiye 10,000 karmendên hêzên emniyên Tirkiye û 50,000 welatiyên sivîl hatine kuştin. Serokkomarê Tirkiye zêdetir got giringê Kurd li Tirkiye di hikûmetê dabin û Türk piştevanê vê ye. Dê komîsyonek li Parlemanê Tirkiye hêt avakirin karê wê bice înana prosa aştiyê ye li gel Dem Partiyê dê proseya aştiyê gehînîn encam. İki partiyle Deva Partisi ve Saadet Partisi'yle görüşme.